Niha dibêjin. Wan vê nivîsa xwe jî bixwînin, dibê alimê ayetfiroş û ayetveşêr agir dixwin. Ev jî ayeteke pîroz e. Ew alimê ku ayetê Allah Teala veşêrin, bifiroşin, li hesabê zalim û taxûta va partiyê siyasî laîq û demokrat ku bêjin, ewana agir dixwin. Zikê xwe dagirine ji agirê cehenemê. Û laneta Allah Teala li wa ye, laneta melaîketa li wa ye û laneta çiqa kesê lanetvan li wa ye. Êdî Allah Teala me negerêne ji wan alimê ayetfiroş û ayetveşêr. Amîn. Belê, êdî mêhvan karin werin, kerem kin, fermo. Bismillahirrahmanirrahim. Mêhvan werin. La kî werê? Vega vê qissa Meryemê de, Hezretî Meryem de Wala bi sereser em derbas bûn yanî me kûrayî me xwe neberdayê de. Me tefsîra zêde me nemêzand. Em xwe bi kûrayî berdinê de divê ku em hindik mane bikin, hindik bixwînin û daxa em xwe berdine kûrayiya wê de. Yanî em hol ser bifikirê gelek ders û îbret tê de hene lê em zêde li ser nesekînin. Ama wilo seresera me anî bîrê yanî. Ev weke destpêk bû yanî em. Êvar baş merheba Şêx çitonê rehetî. Merheba ser çavan insan. Tawî tu li kurî? Kerem ke pirsa xwe bike. Go pirsa min wêrê hanê min li te guhdar dikir te digot ku xwarina ku êzîdî çêkin ya şerjêkin heram e. Ê dikanî ji me re şîrove bikî sebem çî, çima, çi awî, çi rengî? Tamam. Baş. Dilmû guhdarî bike. Tamam. Vêga na min negotiye xwarina kafira, xwarina êzîdiya heram a. Min wilo negotiye. Ev gotin xelet e hatiye gotin. Û dema ku ez bê filan xwarin heram e jî ne ji we re heram e, ne ji hineke dî re heram e. Yanî ji me mislimanan re heram e. Mesela Allah Teala ji me re îçkî heram kiriye, qumar heram kiriye, zina heram kiriye, goştê berêz heram kiriye, heywana mirarbûyî heram kiriye, heywana ku ne li ser navê Allah Teala werê gotin heram kiriye. Yanî gava heram e yanî ji me re heram e. Ji we re ne heram e kî dixwê bila bixwe yanî. Ana îçkî heram e. Gava ez bê eraq, muxedderat heram in. Yasaq û qedexe ji kê re heram e? Min ji we re heram nekiriye, kî dibixwê bila bixwê. Yanî ji yekî misliman re heram e. Yanî ey misliman tu neçe eraqê nebixwe. Dema ku em dê qumar heram e. Me ji kê re yasaq kiriye? Em ji misliman re dibê ey misliman neçe eraqê venexwe. Yanî qumarê nelîze. Ê ne misliman bê ê kafir bê qumarê dilîzê bila bilîzê yanî. Faîz riba heram a. Yanî em ji mislimanî re dibêjin, ey misliman tu mislimanî faîzê têkil neba, ribayê têkil neba, heram a. Ê got ne misliman bê faîzê dike eleqa me pê nîne. Goştê berrêz heram a. Yanî ey misliman tu nexwe. Kî dixwê hûn dixwin bixwin yanî eleqa me bi we nîne. Heywana got bimrê Ne wê serjêkirin goştê wê heram a. Ji kê re heram a? Ji mislimanan re. Ey misliman heke tu ji xwe dibî ez misliman im, heywaneke ku bimrê goştê wê ji te re heram a. Têkil neba. Kî dixwê bila bixwe yanî lê ey misliman tu nexwe. Kafir dixwin bila bixwin. Heywaneke ku ne li ser navê Allah Bismillah hatibe gurandin. Li ser navê hinek kese din hatibe gurandin heram a. Ji kê re heram a? Ey Misliman ji te re heram a. Yekî dî ê kafir dixwê bila bixwê eleqa me pê nîna. Û heywana ku ne bi destê Mislimanî ka niha mêhvana em nagirin. Ez vê xilas bikim yek û yek em ê mêhvana girin. Heywana ku ne bi destê Mislimanekî werê serjêkirin ew jî heram a. Yan filahek yehûdiyek xwedî kîtab. Ê xwedî kîtab filah û yehûdî ne. Ev her sê, Musliman, filah, yehûdî, ev her sê heywanekê ser jêkin, navê Bîsmîllah, Allah bêjin. Tabî ne filahê ateîst ê mulhid. Filah û û yehûdiyê mulhid jî, ê ateîst jî, laîq û demokrat, komûnîst, sosyalîst ser jê bikin ew jî çênabê. Ev her sê heywanekê bigirên bi navê Allah ew goşt helal e ji me re em karin bixwin. Lê ne filah bê, ne yehûdî bê û ne misliman bê. Ne yek ji ve her sêya bê û heywanekê bigirênê heram a. Ji kê re heram e? Ji me re heram a. Kî dixwê bila bixwê. Lê weke savarê, birincê, tirşikê, fasûliyê, sêva, pirteqana, fêkî û team, xwarinê wilo ê zad û girarî bê, ê ku ne goşt bê, tu li mala her kafirekî dikarî ji destê wî xwarinê bixwê. Dikarê bixwê. Heywanekî ku bi destê mislimanekî hatibê gurandin, qesab misliman e, yekî êzîdî, yekî komunîst, sosyalîst, çû ji wê dikana mislimana goşt anî û li mala xwe keland, bi pak û paqij û temîzî keland, îçkî, muxederat, alqol malqol nav de nebe, wî goştê xwe pak û paqij bikelênê û bakê cîranê xwe yî misliman bê were li mala min goşt bixwe, dîsa helal e. Ne bi destê wî hatiye gurandin, bi destê mislimanekî hatiye gurandin, lê di mala wî de, di beroşiya wî de keliyaye, helal e dikarê bixwe yanî. Tamam. Bes e, bersiva vê jî ev e, bes e êdî. Em li ser vê mijarê em hew dibêjin yanî. Me gelek care gotiye. Êdî her carê ne hûn vê pirsê ji me nekin yanî. Her carê hûn ê bê ma çima te halo gotiye û çima te halo gotiye. Bes e. Li ser vê pirsê ez hew şîrove dikim. Erê. Rabbê me hinek heram danîne ji me re. Gotiye ev xwe nehişte re yasak e yanî. Ji min re yasak e. Got ez bê ez naxwim ma tu çima pê têşê? Erê. Ez bê ez filan xwanê naxwim. Ê naxwim yanî ez naxwim. Çima ez ez hinarê tirş naxwim he. Keyfa min ji hinarê tirş ne nayê. Ez hinarê tirş naxwim. Ê ma êdî tu çima ha diz dibê? Kêfa min ji nalê tirş re nayê. Mîsal, ez yê şîrîn dixwim. Ê kî min negotiye bila xelk nexwin. Min hinarê tirş li xelkê yasaq nekiriye. Kî hinarê tirş dixwe bila bixwe afiyet bê ji wara. Êdî dema ku ez bê wala goştê ku bi destê kafira hatibê serjêkirin ez wî goştî naxwim dînê min yasaq kiriye. Ya hûn çima pê aciz dibin? Ya naxwim. Dînê min ji min re yasax kiriya, qedexe kiriya, heram kiriya, ez nikarim bixwim. Kî dixwe hûn dixwin bixwin yanî. Heta hûn hûn pê bibehecin bixwin. Ez serê min ji we nayêşê. Erê, ev çû. Amina Muhammed were. La ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Na bes e êdî bavê şiyar bes e pirsê te em li ser vê hewl sekinin êdî yekî din bila were. Aleyküm selam. Law rêz merheba. Çava yeko yeko. Seydo ez ê zaten kin xeberdin de hevalekî moderatorê te ez hildama sensizê min destê xwe bilind kir min diya min hilde ya Mêvana hemû bi hev re newênin. Ne ne. Yeko yeko bila mêvan te bi kûçik layê sed kûçikî oris bi çoçiqî mela goz kêş mela min di şerefa te kutawo mela min di nav Mesela gelî moderatora mêvana hemû bi hev re newênin. Mêvana Ez xulamê te me Seyda. Yeko Seyda ez xulamê te me. Pirsa xwe bila bikê herê nû bila yekî din werê. Seyda ez xulamê te me. Tu çanî baş î? Baş im canê sabê Xwedê şaz bê kerem ke pirsa xwe bike. E moderatorê te hildame sessizê seba çi? Min destê xwe ha bilind kir. Ez ne li cem moderatora me ez nizanim. He yani mervê qenc xeber di. Ez ê pirsa xwe te ra bikim. Seyda meriv tiştekî yani cezayê zinayê çi ye Seyda? Cezayê zinayê zina vêga Rabbê alemê dibê wela teqrebu zina nêzîkî zinayê nebin. Zina nêzîk jî nebe nêzîk jî nebe. Ji xwe zinayê neka. Tişta ku min hûn nêzîkî wê bike xwe ji wa jî dûr bike. Û înno kana fahîşeten zina tiştekî fehş û çepel a. Ve sa'a sebîlen û rêke pîs a, genî ya, qirêj a, kirh a. Tiştê ku insana nêzîkî zinayê bikin çi ya? Zilam û pîrek lev mêzênin, zilam û pîrek bi hev re xeber bidin, zilam û pîrek bi tenê bimênin, dest bidin hev. Ev tişt hêdî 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 ji xwe got zinaya bi çav çêbû. Zilam pîrekê mêzan, pîrek li zilam mêzan. Zinaya bi dest got çêbû, bi xeberdanê got çêbû. Hindo hindo zinaya mezin jî wê çêbê. Weke yekî got li ser qeşayê bê ez ê reqs û govendê kim. Ez ê li ser qeşayê baz bidim. Yaw dera got li ser qeşayê tu li ser baz bidê îla tê şemitê tê derine xwe şikênê. Ê ji bo got tu neşemitê derine xwe neşikênê ser qeşayê re nemeşe. Qeşa tehlûke ye. Rêka bê qeşa heye. Dûre bimeşe. Çima tu ser qeşayê re diçî? A, ê de yekî got zina kir. Bila tewbe bike. Poşman bê. Be ya Rabbi ez poşman im xwedî ez zina min nekirim. Ez têm destê te. Ez xulamê te me xatirê te. Oxir bê ser çava. Oxir bê. Yekî zina kir çi guneh bê? Bila neçê xwe eşkere nekê. Bila neçê mehkema îslamê jî bila nebê wele min zina kiriya. Bila ji xelkê re di civate de nebêjê. Zina kir çi guneh bê? Eraq xwe xwariye çi kiriya? Bila tewbe bike navbera xwe û Allah Teala de bila tewbe bike bê ez poşman im. Û wê eybiya xwe piştî ku Allah Teala wî veşartiye bila neçe eşkere nekê. Wextê ku bêjê reklam çêdibê. Hineke dî jî dielimênê bi xwe re. Êdî bila qet kesî behs neke. Lê şayet zina li ser tesbît bibe, çar şahid wî di ser zinayê de bibînin, mesele întîqalî mehkema îslamê bibe, heger zewac nedîtibe, ti carî ev zilam nezewicîbe û zina kiribe, heqê wî sed dar wê lê kevin di huzûra komek misliman de. Di huzûra xelkê de ne bi dizî, ne di qulekê de mê lêxin. Li derva ji pêr milet va mê lêxin deqine milet îbret ders jê bistênê carekê dî milet wê pîsîtiyê neke. Û heger carekê zewac dîtibê ev zilam carekê zewac dîtiya. Welo bila niha nezewcandî bê eleqa me pê nîna. Ev zilam carekê zewac dîtiye nedîtiye dîtiya. Ew rabê herê zinayê bike û çar şahid lê tesbît bibin heqê wî kuştina. Ew ê bi kevira werê ricimandin heta bimrê. Pîrek jî hakeza. Pîrekeke ku qet zewac nedîtibê, ew ê pîrekê zina kiribê, heqê wê sed dar in. Heger carekê wê pîrekê zewac dîtibê û çibê zina kiribê û çar şahid jî bi şertê ku lê tesbît bibê, ew pîrek heqê wê kuştin e. Haydî ev ceza, cezayê Iraqê bê, cezayê Diziyê bê, cezayê zinayê bê, ev wê bi destê kê çêbê? Bi destê min û te çê nabin. Ev divê ku dewleta îslamê hebê bi destê dewletê, hakimê îslamê çêbê. Ê niha hakimê îslamê nîne, dewleta îslamê nîne. Ha ji ber vê yekê divê ku em misliman xebatê bikin ji bo ku em qanûna Allah Teala li dinyayê bikine hakim em dewleteke îslamê çêbikin. Lewra ku xelîfeyê îslamê nebê, Dewleta Îslamê nebe gelek ferzê Îslamê dimênine sekinandî. Mesela cîhad ferz a. Li ser mislimanan cîhad ferz a. Ê dewleteke Îslamê nîne, serokekî misliman e, xelîfeyê Îslamê nîne. Xelîfeyê Îslamê tune ye. Mezinê hemû kesî heye, mezinê kafire heye. Serokê kafire hene. Serokê hemû kesî hene, serokê mislimanan nîne. Mislimanan bê dewlet in. Dewletê kafire hene, dewletê mislimanan nîne. Kafira ji xwe re dewlet çêkiriye. Ev dewletê ku hene hemû dewletê kafiran e. Layîq, demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in, fileh in, yehûdî ne, êzîdî ne, mecûsî ne, konfîçyûs in, hîndoîzm in, şîntoîzm in. Welhasil kafira hemû ji xwe re dewlet çêkiriye, dewleta mislimanan nîne. Ê divê ku misliman dewleta xwe çêbikin. Qanûna Allah Teala bê hakim li ser erda Allah Teala. Ji bo wî got zulm ji dinyayê rabe. Heta dewleta îslamê çênebe wê zulm berdewam be. Çima? Wextê got dewlet destê kafira de bê, qewet û sîleh, ekonomî û eskerî û sineet hemû destê kafira de bê, sîleh destê kafira de bin, qewet û û hêz destê kafira de bê, kafir wê zulmê bikin. Bi wê qeweta xwe, bi wa sîlehê xwe wê zulmê kin. Lê wextê ku qewet kete destê mislimanan de, misliman zulmê nakin. Dewleta îslamê de zulm nîne. Mesela vay hûnê dibînin. Di dinyayê de mesela dewletê kafira ev 200 sal in herbê dikin bi milyona însana dikujin. Mesela Lenin bi milyona însan kuşt. Mao bi milyona însan kuştin. Hitler bi milyona însan kuştin. Nizam mezinê Kurdê bi milyona însan kuşt. Mesela ha na Amerîka kete Iraqê de ev 20 salê wê na di salekê de milyon însan kuşt. Tiştê ku Saddam di 20 sala de nekiribû Amerîka hat di salekê de milyonek însan li Iraqê kuşt, bi milyona zarok yetîm hiştin, bi milyona tecawizî tecawizî pîrekê misilmana kir. Amerîka ket Afganistanê de bi milyona însan li Afganistanê kuştin. Kete Libyayê de bi milyona kuştin. Kete Yemenê de bi milyona kuşt. Kete Vietnamê de bi milyona kuşt. Keta Hiroşîma, Nakazakî, Gunê Qorê li Qorayê bi milyona însan kuşt. Dikujin, dikujin, dikujin. Îsraîl keta Xezayê de di nava salekê de bi hezara, sedhezara kuştin. Li Kurdistanê bi milyona Kurd hatine kuştin. Sûrî xirab bû, Iraq xirab bû, Afganistan xirab bû. Hemû bi kê? Bi va kafira, bi va Ewropayê, bi Amerîka, bi Îsraîl, bi sîlahê vana. Mesela ku sîlah qewet dikeve destê kafira de tehrîbatê dikin. Weke ku kêr bikeve destê insanekî xirab de zulmê dike. Lê kêr wextê ku destê textorekî de bê, textor kêra ku textor bidê laşê te şîfa ye. Textor kengî wê laşê te kêrê bidiyê de meqes bidiyê de ji bo wî tedawiyê. Dera ku meqesê textor kêra textor lê ket ew der wê şîfayê bibînî. Lê ku kêr ne destê textora de bê, meqes ne destê textora de bê, destê zalima û caniya de bê wê bi milyona însana pê bikujin. Haydî Îslam jî weke kêra textora ye. Îslam kengî wê sîlahê bişuxlênê? Dera zalim, dera bi nexweşî, dera xirab, dera ku fesadiyê dikin, neqenciyê dikin, dewleta Îslamê wê çê wê derê mudaxele bike. Yê wê wê wî bikujê. Yê ku kuştin heq kiriye. Lê kafir çi dikin? Ku sîlah kete destê kafira de hemû însana dikujin. Mesela ha niha ev 4-5 sal in Rûsya û Ukrayna bi hevdû re herbê nakin. Her du jî ne kafir in, her du jî ne fileh in, her du jî ne miletê hema bêje. Weke niha bê çilo Kurdistan wilo Kurdê vî alî wî wî alî her çar parçe hemû aqrebayê hebin mirohovê hebin lê li Sky Pîpo li Sky Pîkoyê bê çiye li Lozanê sed sal berê wilo hudûd kirin navbera Kurda de Kurd jê veqetandin nîvî mane li wî alî nîvî mane serxetê nîvî mane binxetê yanî eynî nîvê gundekî xet têl lê xistin nîvê wî gundî mal li serxetê nîvî mal binxetê de. Newlo Rûsya û Ukrayna jî ha wilo ne. Ev çar sal e Amerîka û Ewropayê berê Rûsya û Ukrayna da Rûsya bi milyona însan jê kuştin. Wa tank û topa, wa sîlahê giran tavêjine wî bajarî, nabê ne pîrek in, îxtiyar in, zarok in, nexweş in wê wene kuştin. Wilo nabêje. Yanî dewletê dinyayê gava bi hevdu re herbê dikin ne ku esker esker tenê hevdu dikujê. Ew dewlet tê ji berê bi wî miletî bajarî bi erdê be pehm dike. Nabê ya wela ev eskerê ev min re şer dike ez ê bi esker tenê re şer bikim wilo nînin. Li hemû dewletan. Mesela 19 sal berê li Cizîrê, li Misêbînê, li Hezexê, li Sûrê bi hev re çi kirin? Bi xebera dewletê, ji pêr çavê dewletê ve ew xendeq mendeq nava Cizîrê û Hezexê û Misêbînê wa dira kolan. Dewletê jî dengê xwe nedikir. Çend heb li wê dirê serî Goya, ku em serî li ber dewletê dirakin. Eya ma tu nizanî di nava wî bajarî de dewlet jî li hinceteke wilo ye. Te di nava Cizîrê de, di nava Hezexê de, di nava Misêbînê de, di nava Sûrê de te kir, ê dewletê jî hincet dît ew bajar bi erdê ve pehn nekir. Ma hema ew ê bi sîleh, ew sed hebê bi sîleh ku li ber dewletê rabûne û tenê hatine kuştin. Mesela di rûyê her du terefa de, di rûyê dewletê de jî û di rûyê PKK'ê de jî, di rûyê her du terefa de bi milyona însan hatine kuştin di wan şerê xendeqa de. Mesela polîtîkake xelet. Weke li ser ser kêçekê li hêfa dişewitêne. Ser kêçekê agir bi xanî ve dikin. Ya wey dewlet, wate got ev însan xendeq di kolan. Ma te nedît. Hal vê dê xendeq di kolan û dewletê seyra wa dikir. Wan temaşe dikir. Êdî heydî wextê got nû tevrê xwe li erdê dan xendeq kolan, bila te nehiştibana. Dengê xwe nekir, nekir, nekir got wilo bikin û ji xwe mîtê dewletê jî di nav wa de hebûn. Wilo kirin û êdî pay re dewletê bi tank û topa û bi teyaran ew bajar bi erdê ve pehn kirin. Ser kêçekê. Agir bi xanî vekir. Mezina dewletê layîq û demokrat wilo ne, partiyê layîq û demokrat wilo ne. Lê îslam wextê ku herbê dike tenê ew ê ku di meydana herbê de eskerê bi sîleh ku hate pêşberî mislimana, misliman eskerê mislimana wê bi eskerê kafira re herbê bike û xilas. Pîreka nakuje, zaroka nakuje, îxtiyara nakuje, ê cuhtkar nav erdê xwe de nav baxçê xwe de wî nakuje. Keşeyê ku dêra xwe de bê, rahibê ku dêra xwe de bê eleqa xwe pê nayênê. Di Deh salê ku Pêxember aleyhîselatu weselam herb kirî li Medînê, hera di nav tevahiyê herbê Pêxember de ku Pêxember aleyhîselatu weselam bê çend cara bi kafira re herb kiriya, bi tevahî bi tevahî ji her du terefa yanî ji misilmana û ji kafira hezar însan bi tevahî nehatiye kuştin. Ji eskerê her du aliya ha. Ji xwe yek pîrekek, yek zarokek, yek îxtiyarek nehatiye kuştin. Yanî bi destê Mislimana yek pîrekeka ku neketibê herbê de nehatiye kuştin. Lê ka êdî ev dewletê hewa tê ku herbê dikin bi milyona pîreka dikujin, zaroka dikujin, îxtiyara dikujin. Yanî ka êdî hûnê halê herbê, herba kafira û herba Mislimana de ji xwe lê mêzên. Ku kafir herbê dikin ji xwe lê mêzên çilo ya û Misliman herbê dikin vê çilo ya. Ji berê ve wa dikujin. Erê. Elhamdülillah. Ka mêvanekî dî werê bila kerem kê. Mamosteyê berê şev baş qurban. Yeko yeko. İşte baş hanım sen saçam. Canî başî mamosta. Baş canım sen başım. Spas ez xwam pirsek te pirsim. Kerem kam. Mamosta min gotinê te guhdarî kir pêşekî spas bo te û van gotinê te xweş. Pirsa min vaya. Hanım sen. Em 80 milyon Kurd gelo mafê me ye em bibîn dewlet ya mafê me nûna. Ez vê ji te pirsim. Ha, خلاص pirsa te va. Belê vaya. Tamam baş. Belê weke hemû miletê dinyayê bê çi heq û maf ji Tirka re, ji Ereba, ji Îngilîza re, ji Fransiza re heye, eynî heq û maf ji Kurda re heye. Dewleta Tirka hebê bila ya Kurda jî hebê, dewleta Ereba hebê bila ya Kurda jî hebê. Lê belê bila li ser erda Allah Teala heskê Turkistan bê, heskê Erebistan bê, heskê Afganistan bê, heskê Yunanistan bê, heskê Bulgaristan bê, heskê çi dewlet bila bê, Kazakistan bê, Azerbaycan bê, Moğolistan bê, kî dibê bila bê, Kurdistan bê, divê ku li ser erda Allah Teala qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala bila bê hakim. Ne layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm. Allah Teala Kurdistanekê li welatê Kurda Kurdistaneke bi şerîet Got dînê wî, qanûna wî, şerîeta wî bê hakim Allah Teala bike nesîb û van dewletê layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst Allah Teala wa bin erd bike û di şûna layîqliqê û demokrasiyê de Allah Teala dewleteke îslamî dewleteke îslamî ava bike got dewleta îslamê ava bû êdî heqê tirka jî heqê ereba jî heqê kurmanc jî heqê heywana jî û hemê heq û mafê hemû mirova jî wê were cih. Erê. Wî kerem kin yanî gelî Kurda. Yanî we Kurdistan ava ya û me nehiştiye. Kerem kin hûn ava dikin bikin yanî. Lê belê ez wek şexsekî Misliman ez dixwazim ku li hemû dewletê dinyayê li hemû axa Allah Teala şerîeta wî bibê hakim. Misliman divê ku vê bixwaze yanî. Kurdistan ava bê bila Kurdistaneke bi îslamî ne bi komûnîstî bi sosyalîstî û bi kafirtî. Erê. Her bijî şerîeta Allah Teala. Her bijî şerîet. Kerem kam. Seyda şev baş. Şev baş ana misal. Ma gom hol mala xwe rûniştî bê hinekê Kurdistanê din em ho pirsam neyê. Êdî hara ne nûr e kê gotiye te rûne. Mala xwe ne nûr e. Tu li mala xwe rûniştî bê tiştek çênabe. Ê tu bixebite. Tu li mala xwe rûnê. Wê çawa dînê Allah Teala bê hakim. Tu li mala xwe rûnê cuhtê te, tovê te wê çilo werê reşandin? Ji ber xwe ga û nîr û naçê halet naçê cuhtê te nake, ji kuwarê ji ber xwe tov dernakevê naçê nav erd nayê reşandin, divê ku tira jê haletê xwe û nîrê xwe û gayê xwe yî cuht û te herê cuhtê xwe bikê û tovê xwe bireşênê. Bika kê gotiye te ne? Kê gotiye te neka? Bika. Ma min gotiye te ji mal dernekeva. Ma min te di mal de hepis kiriye. De bika. Yani vê vê pirsê tê çima ji min re yani ji min dike yani ev pirs muxatebê vê pirsê nazim yani çima te ji min dipirsê? Ma min gotiye te di mala xwe de rûne. Yani çima ma min gotina rûne ji ber xwe Kurdistanê ava bê. Û evê wê got ji bo Kurdistanê avakirina Kurdistanê hûn bê derketina bi 40 50 sala ka wane çi Kurdistan ava kiriye? Goye derketin bi milyona Kurd di nav lingê wa herdu bi milyona Kurd di nav lingê wa de pirçiqîn. Fîl du fîl wextê ku pev diçin zerar li wa fîla nabe zerar li kê dibe ew zûrçik û geyayê bin lingê wa de geya diperçiqî. Fîl di dikana şûşa de di dikana zucaciyê de pev biçin zerar nagê fîla zerar digê kê yê wa şûşa wa zucaciye nav guya du din. Şûşe hemû qedeh medeha cama şikêne. Ya wek 40 sala 50 sala bi navê Kurdistaneke xiyalî derketin serê çiyê û ne Kurdistan ava kirin, di nav lingê dewletê de û di nav lingê PKK'ê de bi milyona Kurd hatine kuştin û hatine perçiqandin û her du hevalê hevdû bûn pev re qul bûn. Erê. Kerem ke. Erê. Û niha dibêjin û berê jî gotina serokê we dibê em tu Kurdistanê ava nakin yanî berê jî gotina û niha jî dibêjin dibê derdekî me ya avakirina Kurdistanê nîne yanî hûn ji xwe re wilo Kurdistaneke xiyalî kirine serê we de. Erê yanî Kurdistaneke xiyalî kirine serê we de. Lê bi rastî ne gotina me ji bo avakirina Kurdistanê nexebitîne û ti carî serokê we Apo negotiye ez ê Kurdistanê ji we re ava kim û niha jî dibêje. Yanî ne bi dizî ye ha. Yanî hûn îftîra li Apo dikin ha. Yanî we li cem xwe we xiyal we çê dikir we digot qey Apo wê Kurdistan. Apo ti carî negotiye ez ê ji we re Kurdistanê ava kim. Beriya niha bi 20 sala jî û niha jî beriya ku werê girtin û piştî ku hate girtin jî û niha jî negotiye ez ê ji we re Kurdistanê ava bikim. Negotiye em ê ji Tirkiyê ez ê axa we Kurdistanê veqetênim. Em ê Kurdistaneke serbixwe çêkin û lo negotiye û niha jî dibê em ê em û Tirk em ê bi hev re jiyanê bikin, em ê bi hev re derbas bikin. Berê jî wilo digot niha jî wilo digot lê êdî ev ji ku dê ev îftîra wel wel serokê xwe kiriye nizanim. Serokê wê neyê min e. Lewra însanê layîq û demokrat komûnîst sosyalîst çê nabe bê serokê yekî misliman. Ez misliman im elhemdullah. Serokê min Allah e, serokê min Resûlê wî Muhammed e aleyhîsselatu wesselam, serokê min Ancax yekî diriya Allah û Resûl Musliman ancax bê serokê min. Ez yekî komunîstê sosyalîst, laîq demokrat ez nikarim bikim serokê xwe. Allah Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû, ey ehlê îmanê, la tettexîzul kafirîne ewlîyaa, dibê kafira ji xwe re nekine serok û mezin û rêveber. Kesê laîq, demokrat, komunîst, sosyalîst avane kafir in. Çênabê Musliman raya xwe oya xwe bidine wan, wa bikine serok û mezin û rêber ji xwe re çênabê. Belê gelê temaşe. Vanê îdî ez ê weşanê ez ê bigirim. Min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ye.